Dem baş, silav û rêz. Cîhat Koro nameyeke min ji we re heye. Dema ku Serok Barzanî bi xwe bangewazî miletê xwe bike li diasporayê, miletê Kurd li Ewropa û li Amerîka ku dakevin xwepêşandana bikin bi awakî aştiyane li hemberî konsolxaneyan û mektebên nûnertiya Netewên Yekbûyî li Ewropa û li Amerîka û bi taybetî jî li Ewropa. Ev tê wateye ku rewş gelekî xerab e, rewş têk diçe. Lewma ev banga min ji bo ew komîteya amadekar ya Festîvala Kolnê a yekemîn û a duyemîn û bi taybet ji bo berêz Akif, Akif Hesen, ji bo berêz Înayet, Kak Şepal, Serbaz, Îsmaîl, Hunermend Zubêr ew kesî dî bi dehê kesan li pey va meşrûê bûn, li pey va programê bûn ku bi ser ket. Berêzan, ew karê ku we li Kolnê kir, sala yekemîn û sala duyemîn, karekî gelekî bi rêk û pêk bû. Baweriya milet bi we tê êdî. We dît ku çawa milet bi hezaran li pê we hatin. A yekemîn û a duwemîn jî milet hîn gelekî bêhtir bû ji a yekemîn. Baweriya milet bi we tê. Baweriya milet bi kesên hizbî nayê. Erê xort ne hêja hene, îro bangewaziya dikin û belav dikin ka em li kom bin li Hanoverê û li Frankfurtê û li Berlînê û li filan û der û beran. Ema ew xort Em destexweşiya wan dikin ema nikarin tiştekî welê wisa mezin bikin. Ji dest wan dernayê, ji dest wan dernakeve. Loma wek min got baweriya xelkê me bi we tê. Dem kin e, dem kurt e, ewqasî dem dirêj me re nîne. Gerek nake vê carê jî hunermend hebin û muzîk hebe û filan û bêvan hebin. Na, tenê bangewazî milet bikin hûn. Nameya xwe ji milet re bişînin, li ser torên malbata civakî belav bikin, cih ne destnîşan bikin ku milet herê li wa cîhan kom bibe. Û ez dixwazim tiştekî tekîd bikim, gerek nake li Elmanya li her bajarekî Elmanya em bêjin kom bibin çimkû maşallah Kurd li Elmanya gelek in, gerek nake. Li Berlînê be, li Kolnê be, li Fransa be, heger xelkê Londonê karê bira Londonê be, li Holanda bira li Den Haag be, em ereb jê dibêjin Lahay, bira li Den Haag be, li Brukselê, li Belcîka be, çimkî ev êna paytextê Ewropa ne. Cihê gelekî girîng li va dera hene. Dem gelekî kurt e. Ez îro îro em ketine îro îro siba her tişt girtiye zanî sebt û bazar e her tişt girtiye. Roja duşemê, roja sêşemê ne dûrtir em bawer in û baweriya me wek dîsa min got bike bi ew berêzanên komîta amadekar ya festîvala Kolnê yekemîn û duwemîn baweriya me bi we tê. Dîsa karekî din jî bikin, eyn dem teng e, eyn bi rewş û gelekî ne baş e lê ji dest we tê. Çi ji dest we hat ew baş e. Çêtir e ku em dîsa her komeke biçûk li bajarekî kom bibin bê ku dengê me bigihê cîhanê, bê ku tesîreke me mezin hebe. Zor spas ji we re, saeta we xweş be. Pîroz bêno.